Hêzên Sûriya Demokratîk îro ragihand ku fermandarê Qesedê Mazlûm Ebdî pêşwaziya şandeyekê yan jî komîteyekê ji hêla desthilata Şamê ve hatiye şandin li vê derê pêşwaziya wan kiriye. Li gor ku Qesedê ragihand di ewê civînê de mekanîzmeya xebatên komîteyên hevbeş hatiye kirin. Yanî li wê derê nîqaş a vê meseleyê kirine, a van mekanîzmeya kirine. Ragihand ku dê ji serê Nîsanê de êdî xebatên a van komîteyan bi rengekî hevbeş were destpêkirin. Ji xwe yek ji biryarên Peymana Qesedê û Şamê ew bû ku ku komîte werin avakirin. Vê gavê jî ev komîte niha xebatên wan têne nîqaşkirin, gotûbêjkirin. Çavkaniyekî taybet ji Ronahî TV re ragihand ku ev civîna han Ne gereke diyalogê ye, ne pêvajoyeke diyalogê ye lê belê tenê pêşwazî ye û nîqaşkirina mekanîzmeya xebatên komîteyan e. Qesedê ragihand ku îro fermandarê giştî yê hêzên wan Mezlûm Ebdî bi komîteyeke desthilata Şamê re civiya da ku peymana dehê Adarê temam bikin. Qesedê diyar kir ku endama fermandariya giştî ya YPJ Rohlat Efrîn Li kêleka serokê komîteyê Hisên Selamê û hin endamên din beşdar bûn. Li gor Qesedê di ewê civînê de mekanîzmeya xebatên komîteyan hatine nîqaşkirin û biryar e serê Nîsanê xebatên wan bi awayekî hevbeş dest pê bikin. Qesedê got ku di civînê de behsa danezana destûrê hatiye kirin û pêdivî hatiye dîtin ku divê hemû pêkhateyên Sûriyê dûrî Xêzkirina siberoja Sûriyê û nivîsandina destûrê nemînin. Her wekî di civînê de bi berfirehî behsa wê yekê hatiye kirin ku gerek şer li ser tevahiya axa Sûriyê were rawestandin. Li kêleka vê yekê çavkaniyekî taybet ji Ronahî TV re ragihand ku ev ne gereke diyalogê yan jî civîneke diyalogê ye, lê belê pêşwazî ye û nîqaşkirina mekanîzmeya xebatên komîteyan e. Na gelê Sûriyê gişkî li ser alekê.